Di hebûna parêzgeha Neynewa de Kurdan nekariye wekû vê xulê xwedî dengê bihêz bin. Çunkî hem ji layekî ve serokê Encûmenê Parêzgeha Neynewa Kurd e û hem jî ji 39 kursiya 14 yên Kurdan e. Digel dengûyê hilweşandina Encûmenê Parêzgeha Neynewa, Serokê Kutleya Biratî û Pêkvejiyan dibêjît mehal e ku encûmenê wan ji nav biçît. Ev biryar nayte dan û Meclis Muhafaza Neynewa ya Encûmenê Parêzgeha Neynewa encûmenekî şer'î ye, çi kes nikarin la bidin û hel bikin ji ber lazim ew egerê êd qanûnî hebin heta hela a meclis bikin. Nûnerê Kurd ê li Parlemanê Bexdayê daxwaza me ew e deng nedin ser hilweşandina a Encûmenê Parêzgeha Mûsil ji ber çi? Ji ber me 12 yekên îdarî ji koma 31 yekên îdarî heyîne wê bi xwîna pêşmerge hatîne rizgarkirin ew jî Mexmûr û her sê nahiyê di wê Qeraç û Dêbeke û Goyêr û Şêxan û Zêlkan û Elqûş û Fayde ev neketûne destê DAIŞ ji binî wan Kêjî û Zemmar û Rebîe û Sinûnê. Îden me 14 yekên îdarî heyne yanî hîç hinek ji Bexdayê nizanin 14 yekên îdarî hatîne rizgarkirin. Nûnerên Kurda li Civata Nûnerên Iraqê yê taydarî wê tevgerê ne, ewa komkirina îmzaya diket ji bo nehêlana Encûmenê Parêzgeha Neynewa. Parlemanî selahiyatê diheyn hilweşandina wî îlan ketin. Lewa vêt em nehêlîn bigehte vê qînaxê. Berî ev îmza bêne komkirin vêtin du livîn me hebin. Livîneka siyasî li astê hikûmeta herêmê û ehzabê siyasiyet mezin li gel livîna duwê ku serokkutlêt yêt parlemanî li gel Serokatiya Parlemanî vî babetî gengeşe bikin û bi germ û gorî bêne ser. Bi gotina endamê Encûmenê Parêzgeha Neynewa, Eger Encûmenê Parêzgeha Neynewa hate ladan, êdî xizmetkirina awareyan rastewxwe ji layê Bexda ve dê bîte karekê mehal, çunkî hin cara Di nêzîkiya xwe de nekarîne wek pêwîst xizmeta awareyan bikin. Lê dema dûriyê jî renge xizmetkirina awareya jî zehmettir lê bihêt. Esîn Licêfî bi dengê zorîneyê nînerên Iraqê hate ladan. Ji nûke jî endamêt encûmenê vê parêzgehê li xwe tirsin. Di heman dem de jî dibêjin ku em xizmeteka kara ji bo awareyên Xelkê Mûsil dikin ku li nava Başûrê Kurdistanê penaber bûyn. Karwan Elî Rûdaw.